Roja carekê ku aqil heye aqil. Aqil û siûd şans yanî. Got siûd û got ez got hebim ma tu çi ya? Got min wesela min siûd û da îsanekî ferz dikim. Siûda wî çêkir aqil ne lazim e. Got aqil got wela got ez nebim çi qat siûdê bidê jî îsanek wê çikî. Boş e. Got gere wî got ez baş im, wî got ez baş im. Got rabû got aqil gote Siûdê got hema tu Siûda filan kes yekî li gund cuhtar ya dewarê xwe diberdê wî çaxî bi halet û dewara bi ga diçûne cuht. Got hema tu Siûda wî û dekare tê çi jê re kê. Û wayî çû cuht. Ku Siûdê da dû. Siûdê da dû û ew cuhtarî jî rabû çû digot navê wî Elî. Ferz dikim navê wî Elî. Ku Elî ji dewarê xwe berdan aletê xwe milê xwe kir û çû nav erdê xwe cuht. Siûdê da dû got çend xet ajotin got carekê serê aletê wî gêsnê wî di kûpekî aliqî û derxiste ser rûyê axxweliyê. Mayîzan got kûpekî tu şi zêr. Got çakêtê xwe pê da kir danî wir. Siûdê kûpekî wî zêra derxist. Û meydan digo waya bazirganekî waye ticarekî waye tê ferz dikim ji Diyarbekir vaye tê wê çê Mûsilê. Wê çê Mûsilê hat derba wî bira qewet bê Xwedê ji we razî bê hûn bi xêr hatin hûn ê çine ku got em ê çine Mûsil. Ê ku Xwedê ji we razî bê vêga hediyeke me heye hûn bi xwe re nabine Mûsil ji milûkê Mûsilê re. Ê ku wela hediya te ser çava ser sera ku hêja bê ku em bibine ji milûk re. Xêra Xwedê ya. Wa ji çi ji xwe re got ku ku em hediyeke wilo xweşik bibine ji milûkê Mûsilê re wê cihê me xweş bê, kes nikarên heqiyê li me bike, wê guhdariyê dê me. Wê ticareta me zêde bê werhasil lavlavik kirin. Got çi ye? Got wela kûpekî min î zêre heye, Xwedê hema jê re bibin. Ê got baş a. Kûpê wî zêre anîn di nav ewa de pêçan danîne ser banê barê qantira û birin. Birin gihandine Mûsilê. Got birine Mûsilê Gola filan kes filan mesela ji Batmanê de bêjim hediyeke te şiyandiya milûkê me em dixwazin ku em hediya milûk bidinê de. Hediya milûk anîn dan meyizandin ku kûpekî ji vayê zêra dêrê wî netê hed û hesêba Xwedê zanê bê çiqat milyara trilyona tê de zêr tê de hene. Êgo heyra êgo ji Batmanê ev kûpê zêra ji me re şiyandiya. De ka vê ca em ê ji qarşîlixê wê çi hediyê jê re şiyên. Mana heyê wî werhasil aqilmendê wî wezîrê wî hatin. Got milûkê min ji xwe ev îsanê ha ne hewceyê malê dinyayê ye vê got ev kûpê zêra şiyandiya. Em ji em ê duhtik xalî wî çêkin. Em ê berekî wilo jê re bi zîb û zêr çêkir ku kesî tiştê wilo li ser wê dinyayê ji kesî re neşiyandibê. Ê got baş e wela. Got rabû berekî wilo çêkirin şivê zîb û zêr avê tê de got wilo wextê divekin tu dibê şewq didê. Û di nava kulava de pêçan û bazirgan tê kengî çê got filan rojê. Ê got gelek silavê me li Elî ke li Batmanê. Wî însanê ku ew hediye ji me re şiyandiya. Bê me hediya te zehf qebûl kir, em zehf memnûn bûn, me jî hediyeke piçûçik ji te re şiyand, tu jî tê vê hediyê bi xwe re bê. Ê got baş e wela ser çava. Got rabû xaliya wî berê wî nav ewa heywanê xwe kirin û anîn. Got anîn, got waya Elî li pey dewarê xwe ya, cuht dikê, xirrêna cuhtê wî ya, Şekalê wî wî çaxî digot çarox bûn. Got çaroxê wî tişî herî bû, ax bûna. Û dewarê xwe tajê, cuhtê xwe dike ku bazirgan hat ku qewet bê bira Xwedê ji we razî bê, rehme li bavê we, hûn hatin ku a. Ku hediya min gihande milûk, ku erê wela. Ê ku pekî vêca vayê hediye kete wî vêca şiyandiye ji te re. Em nizanin vê çi ya, lê wî jî hediye keta xweşik herhal de şiyandiye. Gola dewarê xwe sekinandin, hediya wî danîne ber kulavê vekir meyzand got berekî vaye tê de bi cî bû zêr neqişandî li wê dê ser wê heriyê rast kir û wa çaroxa kir got bidê ser bipîvê. Got tê çikê gola zê bijimêrim ka çend pîne ev berê me. Got îzan dikirin got bira tê herimênê. Got vê gavinê çine ku? Got em ê çine Stenbolê. Ê gona xwe vî berrî jî kê hûnê hediya me bin dine Siltan Stenbolê. Ê got ser çava got wela wextê got li Mûsilê û Stenbolê herduka cihê me naskiriya me çê bibe xêra Xwedê em ê bi ser serê xwe bavê xwe bine Stenbolê çawa em nabin. Gorabû berê xwe careke dî girê da û hediya me bibine Siltan re. Gorabû lê xistin. Çend rojekî tê ve çûn. Gihane Stenbolê, Stenbolê hediyeke Siltan heye vaye gerek em bidine jê re. Emir dane Sultan vaj Batmanê wela hediyeke te hatiya. Hediya îlmilê xwe kirin birine serayê Sultan vekir hediya xwe meydan got berekî wayê çêkiriye şixulê Musilê got kesekî tiştê wilo nedîtî. Ha maşallah. Ev îsanê got halo ji Batmanê ev hediya ha şiyandiya. Ê ev ne hewceyê malê dinyayê ya. Û ev tiştê hal û jîkê ji vî xweşiktir û çêtir em nikarin çêkin û jê re bişiyînin. Ka em ê çikin? Heftiyekê deh roja mehekê bi hev şêwirîn. Aqildarî got Sultanê min got ev însanê hal û herhal de zehfî zengîn e û zehfî dil bi xwe ve ye û ne hewceyê hediye vediyê dinyayê ye. Hema bêkî ye jê re bişiyêne. Bere werê keça xwe bidiyê de weva weselam. Siûda wî çêbûye ya Siûd pê ve bûye her tişt jê re bê minet e. Gola xebera we ya. Got rabû emir da Batmanê got filan kes Elî li filan gundî gereka hûn wî werên ne Stenbolê. Û rabû emir da Bêlûk ke esker û çûne gundê wî Elî li ku ye? Got wela waya çûye cuhd. Waya ji cuhd tê. Got me zand waya haletê wî ser milê wî ye li pey dewarê xwe ye û ji cuhd xwe berda malê hat. Hate malê û esker gotiye de got Heydê Siltan te dixwaze. Got Heydê Siltan Siltan. Got hê de ez diya xwe bibînim. Got wa jî kê got ka de kawê çê malê cilê xwe guherê cilê xwe de gişkê bê kawê çikê. Got hat got ya dê got çi ya got Xwedê Siltan ez xwestime û ez ê çûm herim vayê hatine pey me. Lê belê ez î birçî me ka ges kinan va dira nîne got wela na nava teştê de ya. Got destê xwe xiste nava nanekî û raşte pîvazekê. A û gezikê ji pîvaza xwe dê, yekê ji nanê xwe dê û hate ba esker got heydim herim. Got esker lê meyzan kezebê wa qet kuro filan kes tu yî got a. Got hediya got te sultan re şiyandiya, te hediye şiyandiya got erê. Ma ne heyirî îsanê ha û hediyeke halo şiyandiye û sultan emir kiriye gotiye werênin wê çilo çêbê. Werhasil wî siwar kirin anîne Batmanê. Qereqol qumtanî bêli qumtanî ya lê meyzan şiklî wî ku heyre gon vî însanî halo bişiklî bibine ba bişêne ba sultan ku Xwedê yekî ji me nahêlê wê bê mexsûs halo lê kirina wê bê ev îşkence ha danê de bi vî şiklî wî perîşan kirina wê cizakê mezin dê me. Ê gona xwe çi ku kay bibine hemamê wî hemamîşkin bibine berber wî teraşmîşkin. Û bibine mixazê jî bedlik cilê wilo spehî lêkin qirawatkê bixine stûyê wî û hê bi wî şikilî bibine ba siltan. Ma wextê ku bi vî şikilî bibine ba siltan xwedê siltan yekî ji me nahêlê wê bi serê me tiva va jêkê. Ê gola baş. Gorabû Elî birine hemamê. Wî ter temîz şûştin, wî birine ba berber, seqal sûretê wî çêkirin, wî birine mixazekê destik cilê wilo efendiya lê kirin, qerewatik xistine stoyê wî da. Got me wî zan bû weke babaegîtekî, weke beqanekî werhasil dane pêşiya xwe û birine Stenbolê. Got birine Stenbolê Siltan Halûlê Meyzan vana ew Eliyê Cuhtarî ku ji ber cuht filitî û heftîkê wî teraş dikin û wî mihes dikin û wî beslemîş dikin kubaba şiklê xwe derketiye bûye weke beqanekî. Got Xwedê ra xwe rast e ev zilamê got ev hediye ji min re aniye maşallah. Wê birine hizûra Siltan lawo te hediye filan deverê ji min re şiyandiye got belê ya Siltanê min got min şiyandiye. Ê gona xwe vêce yeke dî got qebûl bike law madem kî got hevqa comerdî û hevqa îsanetî û hevqa camêriya te heyî gotî jî qebûl bike ez jî min keça xwe da te. Û hema cih de rabû xane Siûda ser pişta wî ya. Çû destê Siltên maç kir danî ser serê xwe got Siltanê min wextê tu emir bikî ser serê me. Got rabû keça xwe dayê da. Keça xwe dayê da jê re xiste bûk bi zêr û zeger û filan û bêvan û sara jê re raxist. Doşemîş kir. Got Elî law got çi ye? Got vêca ew sara haya te û ew jî kê bû mala te û pîreka te û serbest. Keça xwe lê mar kir, got êvarî keçik wextê got çû, got keçik ser textê xwe rabû ji pê ji ber va destê xwe danî ser hevdu, got hema wî di nav şekala devê derî got tirx kurkê xwe kişande serê xwe û raza. Eleqê xwe ji keçikê nanî, aqil nîne, siûd heye hew. Got aqil bakire siûdê, got siûdê, got çiya? Got halê wî meyzê, got ne bere bê siûdayî heye ya. Got serê sibehê diya keçikê got lawo min e çawa ne, got edê me baş in lê welê bi Xwedê min tiştek ji zavayê we fêm nekirî. Nizanim ne betilî bû, ne xew lê çûbû, ne tiştek jê fêm nekirî. Ê gola û ji Batmanê hatiye normal e. Belkî raza xew kete ser çavê wî yê kêliyê. Raza. Roja dî wilo, roja dî wilo. Ha, ku Xwedê naxwe. Meyzandin ku ne li gorî gotina wa. Em ê çilo kin, got Siltan me heyîrî. Ê vêce keça xwe jî lê mehr kiriye, wê çilo çêkê. Keça xwe bi zor jê bide berdan çê nabê. Rabê wî bikujê, got heyret vî zilamî bikujê. Ezbeteke wî ya mezin hebê xayîn û vêce ji me re bibê doşman û neyar, wê çilo çêbê. Ê got naxwe ka em çilo bikin. Çare? Got heyra çare, got em ê vî însanê ha. Ji xwe zavayê te ya. Em wî xine ser esker û em wî ewnan jî dewamlî em lev dixin. Te ra qiyada xirêna eskera bi gawira ra em şer dikin. Vêce bere rabê ew jî herê cepa. Bêlûka esker em ê dinê de û ser esker û emir qomutan destê wî û bere herê. Ê ku Xwedê ji xwe roj û dankê namêne wê ê kuştin û ê. Ev qa eskerê dî tê kuştin berê jorê kuştin. Ê got baş. Vê çêtir nîne. Got rabû belûka esker danê got diherine cepa. Got çûne cepa qarşê çadirê doşmana Gawira wa ji çadirê xwe danîn û wê cewê bê sibeh wê çatişma çêbî. Ê got vêca Elî xwarina wî çi ya? Got gereka çiqa heywanê got gurandin fişikê xav bidinê fişik. Xwarina wî fişik a. Fişka nava heywan. Ew jî timam xwîn e, wêce xav wilo dê ser agir re na dê ser agir re dixwê wer hasil xwarina wî behra wî ew e. Ser eskera çi bêjê asil ew e. Gora bû ê qesabî pezek do gurandina fişika wî jî daniye ser sifriyê hazir kiriye ku vêca jê re bibin. Wextê êmak got carekê pisîkik hema tê û xwe zer dikê fişikê û xwe ji devê çadirê dixê û diçê. A fişka qomtan birin ya Elî birin, fişka Elî bir, pisîkê bir. Got hema Elîyê gewr şûrê xwe ji ber xwe derxist û da pey pisîkê. Da pey pisîkê, pisîk me ferawê got ma bi çolê ket û hema rast çû çadirê gawira. Got çû çadirê gawira esker hal û meyzand got serqomtanê wa got î wa şûrê wî destê wî de ye û hema hicûm kira çadira. Got bi Xwedê em gêç man. Allah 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 her kesî şûr kişand sil got tax û hicûm kirê. Got hicûm kirin gawirê reben hê di xewê de Heya wî ji tiştekî nîne ku hema eskerê wî bi ser çadira de girt. Çadir bi ser wa de qetandin û eskerê ku kuştin û ê ku birîndar kir ê ku baz dan. Esker safî kir, cephe safî kir û beyreq tê de çikandin ku emir dane Sultan ku wela zavayê te gawir şikan stand. Got stand ku û careke dîtir ger hasil bi kêf û xweşî û şahî wî anîne malê. Got anîne malê çilo çêbû got wela hema sibehkî hema raşte şûr û hicûm kire gawira û me jî da dû hal û mesele alo çêbû. Got anîn got de kevê ce bere dîsa herê ba pîreka xwe mala xwe. Got çû mala xwe careke dîtirê Meyîzan wî halê berê eleqê xwe ji keçikê nanî û keçik wilo ma ser piyê xwe heta sibehê diya wê bavê wê got çilo ye got Xwedê hal meselê ye va. Ê got lawo de vêca îro jî kê çû. Lê şevkî dî heka ew ê dîsê weke xwe bê xwe jê re nexêr e. Ew diya me kê ku em wî nekujin. Ma çend û çend jê re. Ê got de baş e. Got ê barê barê dîsa çû oda xwe. Çû oda xwe werhasil qapûtê xwe bi devê derî ve daleqand çû tuwaletê ama tuwaletê korîdora tuwaletê got terq dixwe û veçû. Min got aqil va kire Siûdê got Siûdê got çiya. Ê got ne werin vî pepûkê halo di vê xewê de bibînin wela wê serî wî ji nav laşê wî hilkin. Ka te çi jê re kir? Heta vêga te kir te kir aha ma du saet qewlê wî. Newê serê wî jê kir. Got Siûdê got ma ev qa jê re kir zêdeyî serê wî ya. Aha vêca tu jî aqil madem kî tu hewqa nava xwe dibirê tu jî bikeve serê wî de. Got wextê got aqil kete serê wî de Got meyzand got îl tuwaletê razayî pek ez vir de çi dikim? Ewa xwe meyzand forsa xwe meyzand ewa xwe ez vir de çi dikim? Derkete derve got meyzand yeke wa li ber text sekinî xatûneke spehî ye got tu jê zanê destê wê ser hevdû keçê tu çi dikê tu kî ye li vir? Got wela ez keça sultan im. Ez keça sultan ez çi dikim li vir tu çi tu çi ya? Got Xwedê ez pîreka te me. Bavê me ez dame te. Got vêga tu pîreka min î? Got got ez avayê siltan im. Got belê. Êh got ma devkî wilo ye got jê çêtir ê de hew tiştik heye. Got rabû hênû aqilê wî hate serê wî. Hênû zanîbû got vêca îsan e zilam e û vêca bûye zavayê siltan werhasil. Kêfa xwe kirin heta sibehê diya keçikê bavê wê hatin pirsin jê kirin got lawo çilo ye Elî çilo ye dûrima wî got ya dê îsanê weke wî got ê de wan e. A got zilamekî wilo jê derketî got tiştekî xeyrî xerîb. Û serê wesa navê me Hesen Gumuş ji Batmanê.